Li devera Babê ya bakurê Helebê gundên Kurdan ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve têne êrîşkirin û dorpêçkirin, herwiha welatiyên Kurd jî têne revandin û kuştin û weke mertal jî têne bikaranîn. Li gorî agahiyên ku ji çalakvanê Kurd hatine wergirtin ku duh rêxistina DAIŞ ya terorîst bi dehan welatiyên Kurd li gundewarê Babê girtin û ew birin ciheke nenas. Her li gorî wan agahiyan ku rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê bi dehan welatî ji gundê Etsukerî yê ku 12 kîlometran dikeve bakurê rojhilatê Babê bi behaneya hebûna şanên veşartî li gundê navborî girtin û ew berev ciheke nenas ve birin. Her wiha wan çalakvanên xwecehî ragihandin ku rêxistina DAIŞ ya terorîst wan girtiyên Kurd di kolandina xendeqan de bi kar tîne, her wiha wan wekû mertalên mirovahî û dîlan di beriyên şer de bi kar tîne. Hejmara welatiyên Kurd yên ku ji aliyê terorîstên DAIŞ ve li devera Babê û gundewarê wê hatine girtin, li gorî amarên Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan derdora 900 girtiyan e ku piraniya wan li gundê Erebwêran û Nêrebiyê û Tilcercî, Şibêran û Kiêbî û Eseliyê û Qibasîn hatine girtin û çarenivîsa wan nediyar e. Her li gorî amarên Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku ta niha rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst 13 girtî sêdar kiriye û pênc girtiyên din di dema hewldana wa ku ji girtîgehên DAIŞ'ê birevin hatine şehîdkirin bi guleyên terorîstên DAIŞ'ê. Devera Babê tenê 38 kîlometrî dûrî Helebê ye û hejmara gundê Kurdan li devera Babê ji 137 ta 140 gundî ye û zêdetirî 500 hezar Kurd li devera Babê dijîn.